حکومتا کندی کمیته‌یەکی هەماهەنگی دروست dike ji bo vehewandiنا 25,000 penaberên Sûrî heta dawiya 2015 û $100 milyon ji hikûmeta Kanada û sedê din jî ji Komîsyona Bilind ya Karobarên Penaberan wê bêh pêşkêşkirin ji wan penaberên Sûrî yê ku welatê Kanadayê wê pêşwaziya wan bike û di nav wê komîteyê de wezîreke Musulman jî heye. Wezîrê Koçkirinê yê Kanadî John McCallum di hin hevdîtinên rojnamevanî de îro ragihand ku hikûmeta Kanadaya nû komîteyekî hemahengiyê ji hejmarek wezîr û berpirsên Kanadî pêk tîne bi serokatiya Wezîra Tenduristî Jean Philpott û cîgira wê Milan Cholê ya ku wezîra Wezareta Rewşenbîriyê li Kanadayê. Her wiha wezîra dezgehên dîmokratî Meryem Munasif ya ku yekem wezîra Musulman e li Kanadayê beşdar di komîteya hemahengiyê ya ku wê kar bike li ser vehewandina 25,000 penaberên Sûrî li Kanadayê. Ew biryar ji aliyê hikûmeta Kanadaya nû hate standin piştî ku Partiya Lîberalî ya Kanadî di hilbijartinên hikûmetê de serketibû bi ser Partiya Parêzganan ya ku ji berî niha ragihandîbû ku ew ê tinê 10,000 penaberên Sûrî li Kanadayê qebûl bikin heta dawiya 2016. John McCallum her wiha diyar kir ku hikûmeta Kanadî wê hemî hewlên xwe bide ku pêşwaziyeke baş ji aliyê niştecîkirinê û xizmetên tenduristî ji wan penaberên Sûrî re pêşkêş bike. û dibêje bi vê yekê Kanada erkê xwe li hember krîza penaberên Sûrî radibe. Her li ser vê mijarê komîteya hemahengiyê wê dest bi yekem civînên xwe îro bikin û tê de hemî mijarên ku pêwîstin ji pêşwazîkirina penaberên wê guftûgû bikin. Her wiha hikûmeta Kanadî wê $100 milyon terxan bike ji bo wan penaberên Sûrî û $100 milyon din jî wê ji aliyê Komîsyona Bilind ya Karobarên Penaberan ya bi ser netewên yekgirtî ve wê bên pêşkêşkirin ji hikûmeta Kanadayê re ew jî bi mebesta peydakirina pîdawîstiyan ji wan 25,000 penaberên Sûrî yê ku Kanada wê pêşwaziya wan bike.